Di kevanê de ji hêjayê Hewar Nêrweyî mamostayê zanîngehê dipirsim. Hêjayê Hewar gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Davos çawa dikare harîkariya cîhaneke pertewaze bike? Belê, spas bo evê derfetê yanî bi rastî eger em evê foruma navdewletî dabeşî du qonaxê here serekî bikeyin em dibînîn ku navendeke an ku sentereke komvekirina elîta ye, komvekirina ewan nuxbe ye ku tehekuma cîhanî ya destê wan de, siyaseta navdewletî dinya ya destê wan evê nuxbê de ewa Ewa li Davos kom dibin. Ji ber wê yekê du qonaxê wê here girek em ê berhev denê pitir di rehendê cî siyasî û cî aborî bi xwe ve digirîtin. Ev du rehende bi boçûna min ew e ku li serdemê bo cara êkê li 71ê li sedê bîstê ke ke ev kom ve xirvebûne rêk xistî û heta ev rûke digehêtî ya 53 ye di du qonaxan de derbas. Qonaxa êkê Davos berev wê haletê ve çû ke pitir îman û bawerî bi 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 cîhangerî û nîzameka cêbecêkirina mebadê demokrasî, welatê demokrat, geşekirina felsefa lîbra demokrasî bûye. Bi taybet qonaxa şerê sar de ke qonaxa şerê sar xilas bîtin pitir rast e. Bûrçûnê cida hatine gorê de û pitir rehendeka lîberal demokrasî bi xwe bes pa piştî du salê 2000 me dît ke ke komeka wan ekterê navdewletî dibine fakterekê here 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 girîng û çêdibîtin evrûke li jêr pisyarê bîtin ev bûçûn û ev rehendê cida cida an ku ev ev xirvebûnê ku li Davosê têne rêkxistinê salane carekê bûye eger em niha bêjîn ew teheddayê here serekî li hember Li hember Davosê bi boçûna min halê evrûke ew e ke êk populîzm û fikra populîzmê hêdî hêdî ya berev astekê berz ve diçîtin bi taybet li Ewropa ya ji hemiya giringtir nîzama istibdadî hêdî hêdî ya bi xurt bîtin bi taybet li Rûsya û li Sînê em dibînîn ku ev haletê istibdadî bi xwe ve dîtiye bi taybet Ke Pûtîn dest bi şerekê nediyar ke li dijî li hemberî Ukrayna da. Ya ji hemiya giringtir bi boçûna min Îman Xan tehedda here serekî li hember Davosê hebûn û serhildana nasyonalîzma radîkal e li Rojhilata Naverast bigire li Ewropa bigire li zorbeyê zora welatê dinyayê de ev bûye haletekê wesa ku ihtimalê te ev hemî tehedda bin li hember Wê felsefa cîhangeriya ewa Davosê li salê hefteyê de dest pê kirî ku gihişt bi qonaxeke here bilind bi taybet piştî rûxana dîwarê Berlîn û destpêka nîzama nû ya cîhanê nû to êkê wê ve. Bes ev rûke em dibînîn ku rast e layenê pozîtîfê wê em berê xwe bideynê xirvebûneke, komvebûneka elîta ye ku siyaseta dinyayê dest va nedaye. Ev rûke heta çar rojê dî li Davosê ku salane carekê te rêkxistinê Bi boçûna min pitir bazareke bi zimanekê sade Îman Xan, bi zimanekê sade yan yê kûlankanê em şên bêjîn bazarekê kirîn û firotinê ye. Ka kîj elîtê, nûneratiya herêmekê dike, nûneratiya dewletê dike. Di demekê de hêjayên nêrweyî ku hêzên radîkalên biçûkên li ser astê cîhanê bi taybetî piştî sala 2014 zêdetir rûyê xwe nîşan day, bûne egerê dad û bêdadê li ser zilhêza mezinên cîhanê. Evrûke xwedan milyaraha dolarên cîhanê heta çar rojan pirsên aborî, siyasî, geşesandin, hemahengî, rûbirûbûna alangariyên dikevine pêş ya seqayê gotûbêj dikin. Bi reya te ev e tenê tiştekê sembolik nîne ku van kêşeyên henê di nava çar rojan de bikaribin hevin bikin yan jî rêyekê ji bo çare bibînin. Belê. Xwe rast e. Ev hemî pirsgirêke hemî em dibînîn ku arasteyê cîhanê bûye. Bi taybet şerê Rûsya û Ukrayna ku bi rastî asayişa ya aborî ya cîhanî têk daye. Bes di heman dem de jî xwe bi layenekê ve jî tevî em erênî berê xwe bideyne vê haletê. Layenekê pozîtîf em berê xwe bideyne. Êkî ji wan haletê haletê here serekî yê pozîtîf ku em berê xwe bideyne Çareseriya pirsgirêkê cîhanî ku hemî welat pêkve girêdayîne pêkve hemahengî û hemgarî pêwîste hem bîtin, xirvebûna van cûre rêkxistina ye bi boçûna min. Bi taybet Davos berdewam xwe rêkxistiye di salê carekê de ku bizavê biketin, bi taybet pirsa asayîşa cîhanî êkî ji wan babetê here serekî ye ku di van rojan de di Davosê de tête gotûbêjkirin û gengeşekirin. Anku Davos bi boçûna min. Wekî wekî rêxraweka ya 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 navdewletî bi taybet layanê aboriyê wê gelek giringiya xwe ye bes di hema dem de ew çi rêrewê gelekê giring e ku geşe bi aborê didetin ew jî bi bûçûna min pirsê asayîş û ewlekariyê ye. Pirsa asayîş û ewlekariyê berdewam di gengeşa munaqişeyê de ne. Ekîd ev kesên ku beşdar di Davosê di van mîtîngan de bizavê dikin ku rêge çareseriyekê bi van pirsgirêka peyda bikin. Ewa cenabê te îşare pê de 2014 bi taybet bo nimûne serhildana serhildana bizaveka radîkal ya tundrewa ya ayîniya bi navê DAIŞ'ê welê kir ku fiilen pirsgirêkeka bibû pirsgirêkeka ya ya cîhanî ji ber wê yekê jî ekîd e ev mijare wê bibine mijarê gengeşe û munaqişê û ekîd e wê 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 gelek rêkeftin jî bihêne kirin jî bo çawaniya çareserkirina evan pirsgirêkê ku arasteyî herêmayetî û navdewletî bûyne. Hêjayê nêrweyî ev rêkeftinên henê ewên tu jê behs dikey ew ca li ser kîjan astî bin bi taybetî di aborî û enerjiyê de di vê demê de. Bi re'ya hewe bi beşdarîkirina Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî û şanda pê re li Davosê ev rêkeftin dê şanda Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bigirin bi re'ya hewe? Belê. Xwe biçûna min beşdariya desteya serekî a Hikûmeta Herêma Kurdistanê di Davosê de û ekîd e wê girîngî û taybetmendiya xwe hebîtin. Di siyasetê de mirov dişê dibêjit ku pêwîst e dergehê cida cida hebin, alternatîfê cida cida hebin. Qeyrana Rûsya û Ukrayna welê kir ku Ewropa îtîcahekê dî bi xwe ve bînî, dergehê dî bi kar veke, dergehê dî kara bike teve. Bi taybet bo mesela taqa wizze de niha Ewropa li dîv dergehê cida cida digerît. Herêma Kurdistanê êkî ji wan dergeha ye ku dikarîtin di şiyan de ye heta radeyekê bişêtin her çi nebîtin evê pirsgirêka taqa wizê ya li Ewropa çareser biketin. Seredana berî çendekê ya serokwezîrên Iraqê bo Almanya û herwesa pişikdariya berêz serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê di Davosê de ekîd e ihtimalê zor hera zor ew e ku di dahatiyek nêzî de bişêt û vê feraqê heta radeyekê tijî biket ew e ku Taqa wize, qeyrana wize Ewropa araste û li piştî qeyrana anku şerê cengê Rûsya Ukrayna de. Ev yekê ji wan yekê wan xalet here sereke. Bes kêşa here sereke rêrewa derbaskirina vê taqa wizeyê bo Ewropa ku bêjin rêrewa security, istiqrar û ewlekarî û emniyeta wê ye ji ber wê yekê bi boçûna min wê mijareke gelek hestiyar û girîng bîtin di Davosê de ku bête gengeşekirin. Hêjayê Hewar Nêrweyî mamostayê zanîngehê gelek spas bo dem û şiroveyên hewe her hebin.